Ev gund gundê Xizmokê ye, kevê Bareş bajarê Tirbespiyê teqrîba 5 kîlometre. Navê Xizmok hatiye ji mana xwe de dê no'ek ji geya vê mintiqê hebû gotinê Xizêm. Ji ber vî tiştê ha navê xistine Xizmok. Xizmok hatiye avakirin ser destê Evdê Hisênê Smaîlê Werdê mezinê eşîra Delmemika. Xizîmok meşhûr bû bi zîraeta xwe û bi ava xwe û bi hariya xwe yî xweş. Ji vê yekê alem dihat yê de ji hemû menatiqa heye. Rojê bihara dihatin heybekê dûa diman tev li pezê xwe ve û diçûn. Ji Amûdê dihatin, ji Basiyê dihatin, Sinceqê dihatin. Netîca xweşbûna wê û ava wê û bihara wê xweş. Xizîmok berê sikanê digiha heta 60-70 malî. Lê berê îro netîca va zirûfê ku em tê de alem tev koçber bûye. Ema di gund de mane teqrîba heft mal heşt mal e. Xizîmok wek hûr û zîraeta xwe xaseten zîraeta xwe yê şitwî çi genim bê, çi ce bê, çi kizbera bê, çi kemûn bê, çi zîraetê şitwî hebû zîraeta xwe xurt bû. Ava ku em dibînin a Xizîmoka baxek Dênakê gundê Xemraya barişî wê mizgefta û seda mizgeftê ye û saeta we xweş.